Di demekê de ku operasyona rizgarkirina bajêrê Reqe qonaxeka baş bi rê ve biriye û şervanên Hêza Sûriya Demokrat nêzîk bûne ji rizgarkirina hemî bajêrî. Tirkiya dilgiran e li berdewamiya harîkariyên Emrîka bo YPG û derbarey YPG di wê bawerê de ye ku Rûsya zêdetir li dilgiraniyêt Enqere têdigehît. Mewlûd Çawuşoglu, Wezîrê Derveyî Tirkiya ragihandiye, Rûsya baştir li herwêstê welatê me têdigehît ji wan dilgiraniyên ku me ji YPG hene. Çawuşoglu ragihandiye ku Serok Erkanê Supayê Rûsya di paşerojeka nêzîk de seredana Enqera diket bo gengeşekirina parêzgeha Idlîba Sûriya ku ji layê Bereya Nusre kontrol kiriye û di demê borî de zêdebarî bizaveka zûra Tirkiya şikest înaye ji wê çendê ku Emrîka razî bike destberdarî harîkariyên serbazî û lojîstî bît bo yekîneyên parastina gel. Tirkiya berî destpêkirina operasyona rizgarkirina Reqe ku di niha de ew operasyon bi serpereştiya Hêzên Sûriya Demokrat bi rê ve diçît, çend cara pêşniyara wê bo Emrîka kiriye ku Hêzên Sûriya Demokrat bi taybet YPG ku pêkhateka destpêkî ya wê hêzê ye li piştgirîkirinê di operasyona rizgarkirina bajêrî de dûr biket û şîna wê çendê ku piştgirê dem bi çekdarên Supayê Sûriya Azad çend jêderek behs ji wê dikin ku Tirkiya tenanet pêşniyara piştgirîkirina Supayê Tirkiya jî kiriye di rizgarkirina Reqe de û bi wê çendê razî bûye ku Supayê Tirkiya di çarçovê operasyona Metala Furat de piştgirîya şerê Reqe biket, belê Emrîka ew pêşniyara Tirkiya red kiriye û şîna wê çendê rij ku YPG hêza destpêkê bî di operasyona rizgarkirina Reqe de. Zêdebarî wê çendê Emrîka harîkariyên xwe bo wan grûpên opozisyonê rawestandîne ku bi hêza miyanrew dihêne wesfkirin û hevpeymanî jî digel Tirkiya heye. Rawestandina wan harîkariya zêdetir Tirkiya dilgiran kiriye li rol û helwêstê Emrîka li Sûriya û Rojavayê Kurdistanê. Seredana heyva gulana ev sale ya Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiya bo Emrîka neşiyaye wî welatî razî biket ku destberdarî piştevaniyan bît bo yekîneyên parastina gel.